Belê ha doktor germin e. Doktor Mehmûd Abbas li Teksas germin e. Doktor siyasetmedarekî arîq e li Amerîka dijî. Ew gelek heydarî rewşê ew li Teksas ew dizanin wîlayeta Teksas yek ji wîlayetên dewlemendên Amerîka ye. Yasayên wê jî gelekî taybet hene. Doktor gelekî spas bo vê derfetê doktor te dît li Washington çi rû da? Trump hewl da gote Pence dibît qebûl neke derencaman Penceî got ez muxalifa destûrî nakem. Gote ew kesên ku derdorê nî kom bû herne bo kongrêsê. Di xîtaba xwe de sê car got herin bi kongrêsê em biçin bi kongrêsê çûn kongrês îqtîham kir. Diktor evê pêşhatê tu çawa dibînî gelo? Ez bawer dikim Trump xweşik dizanî û tiştek li pêşiya wî nemaye, dixwaze bikeve dîrokê de bi warekî çi li xweşî bê çi bi xweşî bê. Yanî ew wî ne hez kir û Cumhuriya Partiya Komar yekê weke John yanî Mitch McCain yê serokê di Senat di Kongres de û gelek senatorê dî jî kê yanî senatorê Nebraska, û gelek yê meclis niwab ji ke dijê wî rabûn û dane xuyakirin û nav hilbijartina ha tiştekî durist e û gereke bi warekî aştî bigihê armanca dawî yanî ev îro meselen têkiliyê ku îro têne kirin ew giftugoyê ku di hundirê kongres de tê kirin da bikeve warekî destûrî de biryara resenî ya dawî bide danîn û bi Joe Biden Yanî ma ca Mitch McNeil bi resenî got ku Joe Biden û Kamala Harris serokê werê nû li ser ku inû me Trump întîxab kiriye, hizbê xwe Cumhurî întîxab kiriye, bes îro di warekî destûrî de Trump ez bawer dikim li vê derê ji tişt naditirse. Yanî teban ti ev ne belkî ser min ye dernakeve. Ez bawer dikim di dema werî de wê wî bikişêne mehkema wê gelek gelek melefatê wîna û yê zavayê wîna wê gelek derkevin ser dadegeha wê wî şermeze bikin di gelek wara de. Teban li vê derê xweş dizanî inu bîstê heyvê Wê negoreşên wê çêbibê, wê mecbûr bê teslîm bike. Ji ber ku weke belkî we jî got û bi reporta we jî got heta wezîrê tê wezîrê dervayî Bukalê yan neyê resena û hin wizareta berevanî jî kê dane xuyakirin û destê wa di siyasetê de ti care nêzîk nabin. Di dema vê de de wextêk biryara kongres derkeve îzin polîs wê vê karê ha bimeşîne Joe Biden wê îstîlam bike yanî. Trump li wê dixwaze siyaseteke dî, ez bawer dikim Trump di xeyrî va şexaliyê ku me gotin tiştekî dî dixwaze, dixwaze Trumpîzm yanî ew mîjoka Trumpî ya unsurî dixwaze bela bike dîsa vegerêne di Amerîka de bi tiştekî ne durist ne direkt. Ti dimêzênî kesê ku ketine îro kongres de, Ew grûpê hay ku hê mîjoke unsuriyetê li cem wana ye, heta heta cilê wana ku tilê mezînê ew cilê unsuriyetê ye. Ew ê ku Koks Klan in, ew ê ku berê dijê reşa bûn, dijê ecnebiya bûn, mafê pîreka. Ev kesê ha timam piştgirtiya Trump digirin. Teban dibêjin dibê di hundir wê Partiya Cemhûriyet serê 3% ji wana ji wê mîjokê ne. Bes wê bi ser nekeve bi taybet. Ez bawer dikim. Belê belê doktor ev pêşhateke taben pêşhateke bêwêne di dîroka Amerîka de tu dizanî. Ez dixwazim vê bizanbim gelo tu baş rewşa Amerîka û şêwazê îdarekirina Amerîka û yasa û rêsayên wê dişopînî. Dîtina te va Trump kirî wek ku te behs kirî sîstemê Trumpîzm îdir her tiştekî diyabî li ser astê dinyayê li nava Amerîka jî de gelê cara tê te tohmetbarkirin bi kesekî populîst ku şareî biwezirîne û gotarên efewî wî tir. Yanî bi dîtina te serdema vê yekê bi dîmayî nehat, tu çarenivîsê Trump di nava siyasetê de çawa dibînî gelo? Na, çarenivîsê Trump di siyasetê de wê gelekî xirab bibe. Ez bawer dikim Konstituya Amerîka wê bi ser bikeve. Me bingeha demokratî ji ber ku piraniya cumhuriya jî pê re ne. Yanî dimeyzênin in wê sistem bi xwe xirab bibe. Û piraniya cumhuriya eslan part gotil dîrokê mezînê partiya cumhurî ew in yê ku azadî xistine navbera yanî azadî dane mafê reşa dane yanî di ji piştî herba navxweyî ya ku çêbûyî cumhurî bûn yê ku bi ser ketin dijê wilayetê yê başûrê Amerîka. Taban tiştekî dî halo çêbû di sala 1007 mesela di rîporta we de dibêje tiştiyara halo çênebû bi sala 1877 Amerîka problemeke halo dîse çêbû bes hingî ser hilbijartin ne weke niha bûn bi desta bûn hinek nakokî ketin hilbijartinê. Di wilayeta de lê dîsanekê di Constitution de di Congress de serrast kirin vê vêriyê lê negihane wê wetayê wê wê demê ku inu bikevine Congress de û Congress yanî weke gotî bisekinînin prosesa wê nayê gotê sekinandin. Taban li vê dê 5 wilayete tenê hene kak. 5 wilayet hene wê ser wa bisekinînin ew kesê Trumpîzm mîjoka Trumpîzm yê ku dirabin Wê nikaribin vê prosesa hevsekinînin ji ber ku inu bingeha ku hatiye avakirin di Amerîka de sala 1960 ve heta roja îro çi di medreseyê we de çi dibê mafê demokratî bingeha demokratî gelekî gur bûa. Te dimêzên yekî ku Trumpîzm ya efwan yekî ku rasîzmê diaxivê heta sê sala we dixine hepsê de. Ev kesê ha îro derketine di bingeha ew piştgirtiya Trump de. Piştî Trump ez bahor nakim wê karibin derkevine ser sahê, ez bahor dikim wê constitution wê gelekî gurtir bê xurtir bê ji kê. Belê belê Doktor taba behsê pirsekê din tête kirin. Tef'îlkirina madê 25 a destûrê Amerîka ku tu zanî ev e serok desalatê didete Kongresê ku serokî ji kar bêxin cêgirê bibe serokê Amerîka. Tu zanî 13 roj mane ku demê Trumpê dawî pê bêt. Heta hin berpirsên komariyan Yên demokratan jî dibêjin ku tiviya lez bête kirin van saetên pêş me de ev madde bête tefhîl kirin êdî Trump ji kar bête ladan. Tu vê çawa dibînî gelo tiştekî wisa bê kirin? Li ser vê tê axivtin lê ez bawer nakim weke Lino Pence beriya belkî we dît beriya şixulê saetekê taban berî niha jî got û beriya şixulê 15 20 deqe dîsanekî ez bêhevin kir dubare kir inu ew daxwaziya Trump ala esas inu hilpejartina dî wergerênî ew Daxwaziya wergerandina hêvbejartina bike yanî wê tiştê ku hatiye kirin yanî ya dîsanekê bijimêrin ya dîsanekê îade kin Pence weke serokê kongres cegerê serok ew bi xwe divê serokê kongres ew niha yê ku serokîtiya giftugoyê dike ya ku ser constitution tê kirin ricit kir got ev na ez nikarim bikim wê nayê kirin ji ber ku wextê got kongres de ye Ne weke yekî min cemhûrî tê ki daxivê, ne wek yekî cigirê serok daxivê, yekî weke ku destûra Amerîkî dimeşînê. Belê. Wextê destûra Amerîkî dimeşînê di gor destûrê dibêje. Ev axiftina hatî kirin dibêje dibê heya ew karibê di qarara 20 di benda 25 de serok hilênê xwe wî bikevê dewsa wî de ez bawer nakim wê bigihê wê wetayê ku vî çî ha bikê. Lê wê bêhtir Partiya Komar li piştgirtiya vêdî Pence bimînê, Mike Pence bimînê ji bonî ku Trump gav nedî neavêje. Taban li îro taban niha hezir tecewul çêbû li di hinek li cihekî li wîlayeta Virginia û li Washington DC û dora wê ne ev hezir tecewul ez bawer dikim wê alîkarîkê bike. Taban digotin digot belkî bajar nedî jî rabin lê ez nakim wê wetayê de ku bajar nedî jî kê vî karî ha bikin. Ez bawer dikim ev tiştekî demkî ye, îro siba wê ser bikeve, bes kongres bigihê biryarekê ev timam wê bê hedinê yani. Belê tu dibînî doktor, teben daxwaz tê kirin heta Lindsey Graham mezine sînatorê Komariyan, tu zanî dostekê Trump e jî. Ew dibêje ku pêwîst e her îşev di van saetan de kongres bicive û ti derencama qebûl ke bo raya giştî rabigihîne, dawî bi vê pirsê bête înan. Taban te behsê Trump kir. Taban Trump derdorê nû jî kevên Komarî ew xwe jî divê li vê rewşê nerazî ne. Heta di nav Amerîka de keça John McCain dibêje ev îrhabeke mehelî ya wa çêbûyî. Hakimê wîlayeta New York dibêje ev înqîlab e. Pêwîst e Trump bête dadgehkirin. Tu van pêşhatan çawa dibînî gelo? Berjewendiya Trump de ne yan dê Trump bê xidet çarçovekî gelekî berteng da? Bi taybet wê Trump di rojê werê de bixê bikeve çarçoveke gelekî teng de. Yanî ew kesê cumhurî yê weke ku me gotî Lindsey Graham, Mitch McNeil yanî gelek senator yê ku li pêşa yê ku li dorayî maye bes Ted Cruz a senatorê me yê Texas a û çitê xerîb got nû Ted Cruz di wextê xwe de di hilpejartina yekî herî dijî Trump disekinî. Yanî vê kelîke îro piştgirtiya wî dike ji ber berjewendîne kesayetî ye ya ji ber wî got xwe bidê xwe bidê xuyakirin di Partiya Komar de û ew Komara Partiya Komar diparêzê. Heta di axiftina wî di Kongres de jî kê yanî nakokî di axiftinê de jî hebû. Bes tiştê got weke got te gotî ez dimezênim û piraniya Cemhûriya Partiyê yanî Partiya Komar çi di Kongres de bê çi di Meclisa Nuwab de bê yanî axlebê wena dijê axiftinê ew daxwaziyê Trump in yanî. Yê ku didine xuyakirin hemîçkê ku piştgirtiya Trump dikirin dor 12 senatoran e. Yanî 12 senator in û dor 60 dî meclisên nuwab in yanî. 60 meclisên nuwab ji 350 tiştekî nameslênê. 12 senator ji 100 senatorî tiştekî nameslênê. Di bes weke te gotî wê xirabûna bikin. Ev ke pêşxwendanê ku çêbûna li gor axiftina Trump wela êrîş bikin. Heta pî keçika wî nacike di ser Twitter de gotibû kes xirabiya neke rastin Twittera xwe kişand yanî qesda mana te ino arî piştgirtiya wa dike ku xirabûna bikin ji ber ku ino wê bavê wê na ser hikim herê û mêrê wê na wê bikevê melefata te sibê mehkeme yek ji wa mehkemeyê wî na ew têkiliya ku bi xwe te re kirî bi milyarek û 800 milyon dolar. Bale. Ya ev tiştê hat temam li ber çavin yani. Bale doktor taban tu dizanî Trump heta vê gavê jî dibêje êdî ez şikestinê qebûl nakim tiştek nîne min navê şikestin bît bûme. Tu dizanî dema radestkirinê jî kêm maye. Ev yekê alternatîva bû der encam nebû. Dibe Mike Pence piştevaniya wî nekir ew jî wê naşoca dizane. Taban Trump çi alternatîvê dît destê wî de gel wê çi bike bi dîtina te wê çi zext bike tu dizanî ewa tête pêşbînî kirin Trump wê her tiştekê bike li kûçka spî bimîne. Dîna te hîç varaqeke zexta dî maye? Na, ez bawer nakim tiştê ku zexta wî gi herî mezin bû ev pêşxwedanê ku çêkirin û ew axiftina ku kir di pêşiya wa de û ew axiftinê ku gotin gota ku êrîşê kongres bikin, ez bawer dikim ev ya herî giling bû. Ez nabînim tiştekî dî di destê wî de maye. Gelo ka em meyzên li sibe wê pêşxwedan çêbin? Dîsan ekey di gor hezir tecewul çêbûye, te dî mena tecewul li kongres çêbûye, sibe wê Ez bawer dikim wê polîs bêhtir li dora kongres bimînin. Ez bawer nakim kar vê çekî bike. Ez bawer dikim pelka dawî bûya Trump ku pêk aniye. Ji ber ku nû roj bi roj ev pêşendanê halo ku çêdibiniyê ku ne durist wê hin bêhtir Partiya Komar wê li pişt vîna xwe bikişênê. Bêhtir wê bidê xuyakirin nû demokratiya Amerîka dihêrivê. Yanî ev axiftin tiştê ku kir ez bê qeya dawî ye û teban maya 13 roj e. Belkî kongres ser her 5 wîlayeta her yekî di saeta wê ser giftigo vê kirin ji ber ku Ted Cruz ez bawer dikim wê dijî her 5 wîlayeta derkevê yanî teban wîlayeta Arizona bûya ku niha dest pê kirin Georgiaya, Pennsylvania, Michigana wîlayetê wîlayetê evê ku li ser giftigo xirabûn ser hatiye kirin yê ku daxwazî bê hîletê de hatiye kirin. Ez bawer dikim ser her wîlayetê her yekî di saet sê saeta wê niha ku ne ji vê pêşedanî bane ya ku ketine kongresa teban wê ya pêşgirêka Arizona ser rast bikiribane yanî û siba du siba wê var wîlayetê dî jî wê ser rast bikin. Ez bawer dikim ev pelka talî bûya destê kongres destê Trump de belkî siba dîsa dubare bike bes wê nagihê negihê tê astenga ez dibînim û çiqasî axiftinê karê halo bike Wê hin hûn û bêhtir Partiya Komar. Taban taban doktor eval Amerîka çêboyî tu dizanî yanî Amerîka xwedî pêşketîtirîn sîstemê demokrasiya modern e li ser astê hemû dinyayê. Evê rehû rîşalên xwe de gotina. Lê eval Amerîka çêbû ku gelek çavdêrên siyasî heta berpirsên welatan jî hêbetî bûn. Dibêjin eval Amerîka çêbû li cîhana seyê çêdibe. Li Efrîqya, li Asya Navîn û ti Rojhilata Navîn û gelê cihên din çêdibe. Henî ev weke tabloyekî gelekî metirsîdar dibînin. Gelo bo nimûne di nava partiyên Amerîka de partiyê bo nimûne Komarî dikare her tiştekê bike ji bo parastina berjewendiyên Trump ku ew jî hemî xwe di desthilatê de dibîne? Yan jî berjewendiya Amerîka girîng e cem wan? Ez bawer dikim Partiya Komar gelekî berjewendiya partiya xwe dimeyzîne ne partiya Trump dimeyzîne. Yanî meyzîne hilpejartinê ku dibêje Trump dîayetê dike dibê wela 70 milyon kes ez hilpejartime. Di bingeha xwe de kî bana Di Partiya Komar de wî ev hilpejartin vislandibane. Yani ne mesela ev 70 milyon partiya di Trump hilpejartina. Partiya Komar hilpejartina. Partiya Komar wê ê simeta xwe xira nake ji bona yekî weke Trump yani. Soba gelek senatorê girîng tê de hena soba wê berpirsyarê wê dîsa derkevin di pêşiya demokrata de bisekinin. Ji ber wilo ji kê tedmezînê yek weke Mitch McNeil, Lindsey Graham yê ev senatorê cemhûriya yê ku girîng Îro piştgirtiya demokratiyê dikin yanî di prosesa demokratê dikin ku lazim e di kongres de ser rast bibî. Bes ez nabînim ino Amerîka weka weka Efrîqya wana çêbû lê mêzên demokratiya wê na heta wek kesê pêşxwedan ketine hundirê kongres de polîs xwe da paş de diçû û tedel wan nedikir yanî dikarîbû na bikujin. Wextê ku dewleteke dî dî ne demokrat bana ji bedila yek hate kuştin bersiyan wî nekêmî sedekî îro hatibana kuştin yanî. Û tu dimêzenî ke gane ev demek ku proseseke demokratîk gelekî heye û heta kongres xwe kişand edayê kongres jê derketin. Bes ez bawer dikim siba wê bêhtir parastin bibê kirin dora kongres wê Trump nikaribe tiştekî bike. Ez bawer dikim Trump. Di dema werê de heye bê mehkemekirin di gelek. Belê li gor medya Emrîkî Diktor niha ez dişopînim. Li gor medya Emrîkî tê gotin ku biryara şandina Garda Komarî ji bo Washington ji aliyê Mike Pence bû nek Trump. Kewata Mike Pence ev biryara de tu zanî jî îlama Emrîkî zor deqîq e bi veguhastina van nûçeyan. Tu ça dibînî vê? Yani qezata eno ya men'a tecewul. Ne ne veguhastina Garda Komarî Haras Wetanî ji bo Washington ku dam û dezgehan biparêze dibêje hatina wan ve livandina van cola pêkirina van ji aliyê Pence bûye biryara wî bûye na Trump. Rast rast ji aliyê Pence bû ji ber ku biryar Trump nizan heta lê meyzêne ji ev du roja ti Di bingeha komarî, di bingeha hikûmetê de nedaye. Bêhtirê wê ne kete warê ku piştgirtiya xwepeşandana dike, piştgirtiya ku çilo wê xirabûnê kongres de ya dua de dibike. Yanî weke weke serokê Amerîka biryarine giring neda. Ji ber ku biryarê giring bide di gereke di warê destûrî de bê, gerek wa meseln ya ji bo polîsa, ji bo mena tecewul bi tiştê her gereke gereke ew bide di warê destûrî de. Wextê ku di warê destûrî de bê îjan yek xalê herî girîng ew e ku pêşxwedana bisekinênê lê ti meyzan di xîtaba xwe de gote wana ne weke reîs serokekî gote wana ku êrîşî kongres bikin. Kongres tav'ê wî na yanî ew serokekî yê kongres e. Ev ez bawer dikim wextê ku pênc serdanî dikeve wê wetayê de yanî weke te gotî hinek yanî rola Trump weke serok hino hino tê tengkirin û kêm kirin. Yanî ez wî dûr nabînim heta berî bigihê bîstê heyvê Trump me nema bes îtîrafî jî bikin weke serokekî. Teban li vê dê Wizareta Derve xweşik da xuyakirin ya ku belkî Trump pişta xwe pê girê dida înû belkî weke înqîlabekî çê bikin. Teban ev axaftin hate kirin bes di meyzênê Wizareta Derve biryarek da înû ev tiştê hawê neyê kirin û ev na teban pelikek bû ji destê Trump û nema ser jî daxivê. Ez dibînim înû Pence Belkî bêhtir li aliyê destûrê bisekinê di rojê werê de. Yanî heta dûr nabînim soba pênc weke meca Mitch McNeil bê ji bê biryar hatiye danîn û lazim e prosesa aştiyê bike seroktî bigihê Belê belê kewata diktor di van 13 rojan de dîtina te wê Trump li Koçka Spî çawa pêşwaziyê li Joe Biden bike gelo wê qebûl bike derencama nexîren an wê bi awayekê dî be wek tê gotin ku hêzeke veşartî li Amerîkayê ew dê biçe bi zorê Trump bigirin bin Biden bête ciyê wê yan jî dê bi gola pêşwaziyê lê bike. Heyî tu çi hat bîne prose dê çawa birêve çî? Na tê di komîte heye komîta dibêjinê de komîta guhestinê. Ew ê komîte beriya sê heftiya biryar da ino taban bi demekê axirî piştî hilbijartina teqrîba du heftiya biryar neda. Piştî biryara biryar da ku lazim e rêveberiya Trump heme diştê destê xwe de teslîmî rêveberiya nû bike. Ev biryareke resenî di warê constitution destûrê de hate danîn. Ew proses îro dimeşê bes di cih neda dane xuyakirin û hinek cihê rêveberiyê deslîm nakin, yê Trump deslîmî yê nû nakin. Taban evna bû gilih, hate gilihkirin di mehkemena de, in wextê ku teslîm nekin dikevê mehkemeke ew dijê destûrê tê kirin. Li ev prosesa ha yanî Trump wê nikaribê teslîm neke. Taban kengî? Ne niha. Bi wextê ku biryara kongres xilas bibe. Yanî piştî ku kongres hemiçka biryar da û gotin ku ev hilpejartin xilas kete destûrê de û Joe Biden û Kamala Harris îzen bûne serok û bûne naibê serok li gor konstituya Amerîka hilpejartin bû ji aliyê wa ve hingî îdanekê ew biryar wextê ku Trump qebûl neke ew lijn ew komîta guhertinê wê ser wa ferd bike Ku inu teslîm bikin û wextê ku teslîm nekin wê kevê qanûnê destûrî de kevê wê bê weke xîlaf dijê destûrî. Taban ev kevê îde mehkemê de ez bawer nakim ew kesê di îde rêveberiya Trump de wê karibin pêşayê bisekinîn. Taban ev na sibe bê du sibe bê sê sibe bê heta ku kongres qerara nîhaî bidî. Belê tadî carekê Trump çûbû Sînê, Diktor seredana Çînê kiribû. Hat bû ve got ma çi ye eger ez jî heta heta serokê Amerîka bim. Diyar e tu mihatê tu ne li wê rê bimîne û her serok be. Taban heta pêşbîniyên kesên dewr û berê nî jî got ke psîkolojiya Trump vê qebûl nake û hezma şikestinê bi tu awayekê qebûl nake. Gelo ew dikare mucîzekê di sîstemê îdarekirina Amerîka de dirust bike, dewrûberên xwe wesa têbigihîne, îtir îtîsamekê çêbike, înqîlabekê her tiştekê çêbike ku île li wir bimîne? Yan bi tu awayekê wî derfet nemaye? Na kak, tu awayê destê wî de nemaye bes ez dûr nabînim inu di dema werê de wextê ku ji serokitiyê herê Got, Trump rabê partîke nû çê bike, dijê partiya heta komar jî û partîke dî, partîke belkî bi ser aliyê belkî bingeheke unsurî tê de hebe, di rêke dî de ez vêna dûr nabînim yek yoka Trump çîk bike bes ka heta çiqasî wê Trump sem'eta wî bimênê paqij di dema werê de got nekevê mehkema de. Meselen îro jê tê xwestin bidê xuyakirin ka 440 milyon dolar Yê ku gerek di darîbe de bana ji xeyrî 750 dolarî tenê nedabû sala 2016 wextê ku bû serok. Ev yek ji muxalefetê herî mezin e di destûra Amerîka de wextê tihîla li li merkeza deraib bike, cihê deraiba bike. Ev na gerek yek ji wa mehkemeyê mezin e wê di pêşa Trump de bê. Ev va hawê sem'eta wî xirab bike ez bawer nakim karibê tiştekî bike. Trump sekiyolojiya wî na bi rastî ya ku berî ha jî wextê ku hê di televîzyona de weke Yanî tiştên weke gotî filmin diqedimandin, silsilek diqedimand. Yanî sekolojiya wî na kesî xeyrî xwe qebûl nake. Divê hemû tişt ser wî na bimîne. Ez bawer dikim ku ew kesê ku qisûrê me kir gelek caran me ev digot ku di dewsa Sedam de Beşar Esed de Hafez Esed de bana wî ji wan ne kêmtir bana. Sekolojiya wî xeta. Em ê zê ferq di neqeba sekolojiya wî û Bill Clinton de. Gotina Bill Clinton got îqtîsada Amerîka teqrîben ji serê 60 salî carayek emîn e got defîtsî tê de nemaye zêde jî kê çêbûye û û ekonomî gelekî baş e û yanî yê bêkar nemana. Gero ma tê muhawele bike di careke siya di destûrê biguhere xwe carê siya got ebeden ez nikarim destûrê biguherim û ne di mafê min de destûrê biguherim. Însanekî demokratî bû îtîraf îtîbarê bi demokratiyetê kir. Ev ê ha Yanî kes ji xwe pê ve qebûl nedikir. Lê meyzêne wextê ku ketiye serokiyê de çend wezîrê dîfaa guhertin, çend wezîrê xariciyê guhertin, çend musteşarê xwe yê emnil qewmî guhertin. Demeke ku însan ji xeyrî xwe pê ve qebûl nake. Belê, belê doktor kewata em dikarîn bêjîn yanî ew modela Trump ku te jî behs kirî li vê cîhanê hatike pêş êdî modeleke gereke bête li ber çavgirtin her kesek di war û pêgehê xwe de kar bike. Ew ê siyasetê bike, dewletdariyê bike, gereke kesekê xwedî tecrûbe be, baş felsefa jiyanê têbigehe, îdara mirovan gelek bi baş bike, bi mantiqî bike, berjewendiya giştî sera berjewendiyê di xwe bike. Tu dizanî kesê biznisman ew jî bêguman berjewendiya rubh e, ve yasa û rêsayên jiyanê ne. Her tiştekê dike bo berjewendiya xwe, bo serketina xwe. Yanî ev e modelek nîne gelo êdî bêne lêkcudakirin her kesê cih û warê xwe de wek em dibêjin nan bû nanawa, goşt bû qesabî. Axaftinek di hate kirin, axaftineke gelekî dirêj û gelek nivîskar e ji ser nivîsan bi rastî yê Amerîkî ya. Go di go şerîkatna rasmaliya alemî ew hinek dibe weke dibê dewlel xefî ya di hundirê Amerîka de di dinyayê timamî de. Daxwaziya bi yekî weke Trump hebû go bixine serokê Amerîka. Wele ne di mistewa go bê serokê Amerîka. Li gor Paşiya wî na û dîroka wî na got lê meyzênê û di kîja warî ve meşiya û têkiliyê wî na bi kîja şexsiyata re meselen yek ji hevalê wî na yê got di di hepsa New Yorkê de xwe xeniqand ew dibêjin xwe xeniqandin hin dibêjin du bêhate kuştin yek ji wa kesê ku dilî bû di tîcareta keçikê bi kêmî 17 salî de hevalî bû şixulê 15 salan. Yanî ji wê bingehê derketiye ev kesê ha û hat bû serokê Amerîka teban. Eva ha di dê xuyakirin û hinek li pişt hebûn, ev kesê hay ku li pişt nema mehtêcê bi Trump in ji ber wê jî ew guhertin. Ev teban di dê xuyakirin li vê derê û Amerîka bû qurbaniya hin kesa berjewendiyê xwe meşandin. Hin şerîkatê mezin yê ku karin Amerîka bimeşênin. Bes ev qurbaniya ha gelo tecrûbe jê hate kirin weke ku axiftina tê kirin û şebê Amerîkî vê cewê bizanibê Min û kesekî halo nezan yanî em ê bêjin ne ku ne nezan e, zan di ekonomîkê de gelekî zane tecrûbayî çêbûye. Lê di warê kultûrî de, di warê çandî de bi rastî gelekî ginimiz bû heta di destpêkê de digotin digo axiftina wî na û nivîsandina wî na çê ne zêdeyî sefê şeşa ye yanî gelek nivîskara ji ke ser vê nivîsanda teban. Bes Eva ha weke te gotî wê sedmekê bi şe'bê Amerîkî re çêkê evê got hilpejartina de şerîkatê Amerîkî de di Partiya Komar de bi taybet di Partiya Demokrat de in wextê ku yekî bibe pêşkêş bikin ji bonî Serokê Amerîka yekî gote gihiştî bê û bi rastî li gor bingeha Amerîka bê. Li axiftineke dî hate kirin kak axiftineke gelekî girîng a. Dibêjin dibê Amerîka yekê weke Trump wextê hat da xuya hate xuyakirin ke ino împeratoriya Amerîka bi hêvandinê de diçê. Teyît adeten împaratoriyat wextê ku dikevin di dîrokê timamî de hertim jî serokek yek di do sê yê herî lawaz derdikevin û hûn hûn ew împaratorî derivê. Gelo ma Trump destpêka hêrvandina împaratoriya Amerîka ye? Yanî na ev axiftin tê kirin heta vê derecê jî yanî ev siyasetmedarê Amerîkî xweşik zê vê na niha ser vê disekinin yanî. Taban Trump ne di mistewa ku serokê Amerîka bana mixabin dewleteke weka Amerîka û demokratiyeta wê halo yekê weke halo bikevê taban ne ji ber kesayetiya wî dibêjim eleqeyê min jî nîne bes li gor mîjoka wî li gor têkiliyê ku hate kirin çi di siyaseta derve de bê çi diya di hundirû de bê. Çi têkiliyê wî na bi koçbara re bê? Te dimezîne 12 milyon însanê Latînê Amerîkî li vê de ne, gerek di her çar sala de yanî nasnamaya Amerîkî da vana wan e. Ew wîna sekina ne wilo tenê ji kê qismek ji wan zarokê aje bela kir û dixwest. Belê doktor, taban tu dizanî bandoriya Trump li ser gelekan heye bo nimûne Komarî dikarin bo nimûne li Kongrêsê heta li Senatê hin bandoriya wan hebe, hin kesên diyarên wan hene dikarin. Yanî tu nabînî gelo Trump bi van siyasetên ku te behs kirî kirîne, bi vê teamulê digel welatên dewrûber û cîhanê vekêşan li hin muahedatên giringên cîhanî ku piştî Herba Alemiya Duyê çêbûne. Yanî tu nabînî ev e bi xwe ser îşekî gelekî mezin dê bo Joe Biden dirûst bike? Joe Biden gelê bi zehmet wê jî jêr bi vî barî bête derê? Ez bawer dikim xebera te ye, ez bawer dikim gelek cara ji tê te axiftin û Joe Biden rêveberiya wî na wê nekêmî şeş heyva jê re bimêne heta ew lawazî û xirabûna ku Trump rêveberiya Trump aniye heta ser rast bike. Yanî li li gelek nuqta meselen te dimêzênî Ewropa cara yek emîn e ku heqa nakokî kete neqeba we de di dema ku Trump hatî yanî. Di dimêzênê di warê bîa de çi xirabûn kir, di warê heta heta muşil problem xiste neqeba Amerîka û neqeba Munezemata Siha Alamîya de yanî problem xiste neqeba Amerîka û gelek bingehê dî di warê aborî de di warê bazirganî de. Eva ha timam Trump li berjewendiya ekonomî meyzan dixwe dibêje ez ê Amerîka parêzim heta lawazî xiste neqeba bingeha wê leşkerî de dixwest em ê bêjin Leşkerê Amerîka ji hemû derî bikişênî. Te li vê de ez taban rêveberiya Biden wê wê zehmetîkê zordestîkê bibînê. Çi têkiliyê bi nav dewle re çi di hundirû de. Taban xirabûyê ku di hundirû de kirî gelekî xirabtir e jî. Yek jî ewelen ew kesê ku berî niha di sala şêstî de hê resîzm cem wana gelek bû reş qebûl nedikirin û hê gelek sax in zarokê xwe ser wê perwerde kirine. Trump ewna ji xew ra kirin, dîsanekê vegerandin, heta dijê dijê destûrê ra bûn. Evaha ji yekê weke Partiya Demokrat û Partiya Komar re divê deh salê dî heta vê mîjoka ha dîsanekê vemrînin. Yanî Trump tiştek ji xew ra kir di hundirûyê Amerîka de xirabûneke gelekî mezin e yanî ew yanî kesê unsurî yê ku berê li pêşiya kong destûrê newîrîbûn biaxivin ji ber ku Biryara wana gelekî xirab e heta weke min jî got destpêkê de sê sal ji axiftineke resîzmê re heye. Ev teqrîben 40 salî 50 salî teqrîben perwerdekirina medreseyê wana ser bingeheke demokratî evayê hat di şixulê çar sala de xira kir. Yanî Trump şixulê çar sala de gelek hêrivand. Avakirina wêna vegerandina vê mîjoka demokratiyetê û bingeha resîzmê dîsanekê bihêrivînin. Ez bawer dikim ew ê çar sala de xira kiriye benge ava kir yanî deh sal jêr divê heta dîsanekê ser rast bikin. Yanî Joe Biden îro siyaseteke gelekî jê re divê hinekî gelekî zane jê re divên ku ser rast bikin. Nomîneke gelekî piçûçik. Meyze dibêjin divê Koşnêr Bû erabê têkiliyê di neqeba Qeter, Siûdiyê û Îmarata wana de. Ew bi xwe di bingeha xwe de ne ji bona qizincîke wela namekê bên navekî bidina Trump. Na, ji ew tişt kir zanîbû ku ino Joe Biden were yek ji biryarê herî girîng ew stratejîya wî di Rojhilatê Navîn de ji bo nîvê levhatinê bike. Ji bo vê qenciyê nehêle bikeve destê stratejîya Biden û kesê wî de rêveberiya wî de ew îna ev gava havêt û fişar berda ser wa dewleta ku bike. Taban axiftineke dî jî tê kirin û ew îna xwest xwe biparêzê da nekeve mehkema de ser wê bi Belê belê doktor taban Amerîka tu zanî yanî te behs jî kir Amerîka di keşûhewa de derket Amerîka de rêkxirawa tenduristiya cîhanî derkev di rêkeftina nafta di gel Meksîko Keneda derkev di rêkeftina muhîta di Zerya Hêmin derket, enî gelê Mahadatê gelekî girîng hebûn Emrîka lê derket, peywendiyên xwe li serdemê Trump digel Kurya Bakur bihêz kirin, digel gelekî aliyên din bihêz kirin. Heta li Rojhilata Navîn eger em behs bikin tu zanî. Tewacuda Amerîka li vir gelek arasên berjewendiyên wan hane guhertin. Bo nimûnekê em behsê xwe bikin wek ku Kurd dibe li ser demê Trump hin zerar me kiribe. Bo nimûne 16 Oktoberê. Bo nimûne li Rojavayê Kurdistanê Serêkaniyê ye ev e girêjpî ye. Bi dîtina te ewa Trump kirî di çarçoveyê siyaset û berjewendiyên Amerîka da bûne yan ew jî dikevine di qalibekê şexsî û berjewendiyên şexsî weke gelek caran bêguman serinc ser vê yekê hebûye? Yanî wextê ku carin hinek dibêjin divê kete berjewendiya wî kesayetiyê divê na nekete kete berjewendiya rêveberiya wî de ew grûpê ku li dora wî ne ew kesê ku piştgirtiya wî girtin xistine komarê de yanî ew grûp in yê ku qizincî jê dikirin. Trump yek ji wana kesaye ku di nava de ew jî qizincî kir. Yanî gelek cara belkî me dît jî kê heta dibêjin têkiliyê wî na meselen yê Koşnêr yê ku bi zavayê Erdogan re Ser mesela bircî wîna yê ku li Tirkiyê ev yek ji sedemê wê bû ku gelek derî ji Erdogan ji hikûmeta Erdogan red vekir yanî heta hinek yekî nivîskarekî ji di Time Financial Time de axivtine kir ku ino heta wextê ku di mîdya de dihate xuyakirin ino wela rêveberiya Trump fişarê diverdê ser Tirkiyê di bingeha xwe de ew bi xwe ne fişar bû rê jê re divekir ku bêhtir bi ser bikevê. Yanî heta dibêjit bê ew têkiliyê neqeba wê û Rûsya de hekirin, Trump bi xwe desteyî tê de hebû ji bonî ku rê bêhtir ferah ke ji ji Tirkiyê re de pêşiya Ewropa de bisekinî. Yanî ev e ha dikeve berjewendiya ew kes yanî Trump ne kesekî tenê ye. Belê belê kewata doktor di nava yasa û rêsayên Amerîka de gelo çi îcraatek hene bo nimûne ku te gotî serokekî Amerîka bo berjewendiya xwe berjewendiya malbatî Siyaset û berjewendiya heybeta Amerîka bi kar bîne. Hevpeymaniyekê nêzîkê xwe ku digel wê şer kirî tehmîj bike. Rê bo dijminê vê hevpeymaniyê veke bê îqtîhama axa wê bike. Dîna te hîç îcraetek dê digel bête kirin pêşa rojê de? Ewî û zavayê wê wî tir derdorên wî weke te gotî ên wekirî? Erê ez ez di wê baweriyê de me û birîn heşter hatiye axiftin, gelek melefat hene wê bêne mehkemekirin, Trump weke serok ji kê bê mehkemekirin bes teban nakeve hepsê ji ber ku hesana serokitiyê li ber heye, bes yekê weke Koşnêr ekîd wê mehkeme bibê û hinek ne bes ev tenê yanî gelekî dî li dora we hene. Yanî melefat gelek in. Têkiliyê wê ne bi Rûsya re hilpejartina ku berî kiriye û nehate serrastkirin, melefatê Koşnêr meselen bi Qeter re yên yê mesela deraiba gelek têkiliyê Trump yê di rewê ku kirin di mehkema Rûsî de wextê hate mehkemekirin qudatê wî na meselen mehamiyê serokê mehamiyî na yê New York Ew na gelek axiftinên ne rast hate kirin. Yanî gelek melefatin hene wê bêne pêşkêşkirin. Ez bawer dikim lîcanê demokrata wê vêna pêş bixin. Yanî lijna demokrata ya maliyê û ya berve derve hê 2018 de ev melefa ha ya Koşnêr derxist ser meydanê û ser axift. Bes ji ber ku nexiste prosesê de ji qeweta wan ne wê xurtbûnê bû, zanîbûn bi ser nakevin ji ber wilo ji kê axirandin. Bes di dema werê de ez bawer dikim gelek melefatin hene wê pê bêne şirovekirin û bêne mehkemekirin yanî di vir de. Belê. Yanî ez dixwazim vê bêjim ino dîsan dubare kim, Trump ne yekî kesek e. Trump mecmûeke wek ku min gotî Trumpîzm e. Grûpek heye pê re yê ku jê qizinciyê dike, jê vê fêde dike. Yanî ew û lawaziya ekonomî ku xiste neqeba Amerîka û Ewropa de, ew lawaziya ku xiste neqeba bazirganiya neqeba Sînê, Çînê û Amerîka de, ev timam dikete berjewendiya şerîkatna de jê fêde dikirin. Mesen şerîka Hawa Hawawî wextê ya Rûsî hîsar ser danî, Gelek şerîkatê Amerîkî li ser pişta wê na fêde kirin yanî. Di lê di meyzenê gelek têkilî hene û dikevê berjewendiya Amerîkî de di gor mîdya be di bingeha xwe de dikevê berjewendiya grûp ne ye ku piştgirtiya Trump dikirin di hilpejartina de û di vê dema wî de. Ez bawer dikim Trump di dema werê de wê gelek mehkeme lê vê bêne kirin yanî belkî ne bi kesayetiya wî bi xwe bê lê wê kesê dora wî na gelek bêne mehkeme kirin. Bo demokrat xweşik li ser bisekinin. Belê. Taban doktor serecata bînera jî radikêşim. Ev e Washington e temaşevanê îşa Washington barekê zindî ye. Washington DC paytext Amerîka ye, paytextê siyasî Amerîka ye hûn dizanin. Li wir kongrês û koçkasî muasasatên esasî yên Amerîka hemû li vir in. Bê sedema wa berî çend saetan çêbûye. Çûne ser kongrês Amerîka ji aliyê alîgirên Trump ve tundûtîjî çêbûye. Tê gotin ku kesekê jî bi vê sedemê jiyana xwe ji dest daye birîndar bibû. Êdî qedexeya derketinê hate ragihandin. Di vê saetê de qedexe kes keftiye di warê meriyetê de. Ev e Washington e hûn dibînin hêzên emnî ne diyar e gelek pir bûye Washington. Hîn dibînin ev e xuya dibe ku hejmareke gelek hêzên emnî taban bi fermana Mike Pence cêgirê Serokê Amerîka. Bi fermana wî Garda Komarê Haras Wetanî weke dibêjinê hatine velivandin ji bo Washington û parastina muasesatên wê. Kongresa Amerîka jî Garda Komarî dibêje ya parastiye. Kongresman hemû bo cihekî amin hatine veguhastin. Joe Biden Serokê Hilbijartiya Amerîka daxwaz ji Trump kir ku bête ser xetê û behsê hindê bike ku rewş bête tehdiyekirin. Trump hat peyveke kurt hebû. Daxwaz kir ku êdî alîgirênî biçine mal ji tundkariyê dûr kevin. Belê Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedarê diyarê Kurd li Teksas gel me daye. Doktor bibore me tu mandî kirî jî diyare demek em tavîn lê êdî rewş bi vî awayî ye tu jî li Amerîkayê baş rewşê dişopînî. Doktor Yanî bi hatina Joe Biden, bi hatina Joe Biden gelo eva te gotî ku Trump Amerîka ji gelek binemayên siyasetê morala siyasî li deverê cîhanê la da bo careke din gelo dê wê moralê vegerîne, dê wê heybetê bo Amerîka vegerîne dişê di wê tewqîta wî hey çar sala da? Ez ez bawar dikim wê dest pê bike piştî şeş heyvî. Taban weke me gotî belkî şeş heyv belkî salekê jî bê heta va yanî xirabûnê ku Trump hate kirin yanî tu mêzênê weke te gotî mesela nafta xira kiriya têkiliyê neqeba xwe û Munezemet Siha El Alemiye li bîa de neqeba xwe Ewropa de gelek xirabûn kirine ev kes tiştê ha di heyvekê du de nayê kirin. Bes piştî salekê ez bawer dikim Wê rêveberiya Biden wê gelek yanî xala ser rast bike. Û bi taybet jî ke yanî em wextê ku min kevne ser warê nedewleteyî timamî de mesela têkiliyê bi Rûsya re, bi Amerîka, bi Sînê re, bi China re, bi bi dewletê yê dîrê ku têkilî bar dikin heta bi bi Yaban re tu dimêzînî fişar birda ser Yaban ji bo bêsa wê nayê ku li wê dê lazim milyonî milyarê dolara didê ke weke gotî cêşê Amerîkî li wê dê kire weke murtezeqa. Û perê wê tê dî. Ev tiştê hat temam wê gelek kar ser bê kirin. Bes tiştê ku baş tê de xuya dikin mesen di mafê miletê Kurd de tiştê ku îro rêveberiya ku de hatiye xuya kirin yê ku hatiye eynandin yê ku tê axiftin in wê wana bieynînin. Biden ez bawer dikim wê gavnek baş bê axiftin di ji bonî berjewendiya miletê Kurd di Rojhilatî Navîn de. Belê Doktor taban ya cihê seyr e tu jî rewşê dişopînî taybetî jî piştî prosesa azadiya Iraqê 2003an serdemê Obama du xulam bû serdemê Bush du xulam bû heta hingî Joe Biden jî bêguman cêgirê serokê Amerîka bû kongresman jî bû berdewam li Koçka Spî pêşazî li Serok Barzanî û li berpirsên bilindên Kurdan hatine kirin. Heta te dît Joe Biden çend cara seredana Herêma Kurdistanê kiriye lê cihên din Serok Barzanî û berpirsên bilindên Herêma Kurdistanê dîtine te. Li ser demê Trump ev çi nebûne. Trump Serokê Herêma Kurdistanê carekê li Davos dît, ew jî kî dîdarekê gelekî Kurd bû. Êdî kesê Kurd nedîtiye. Heta behsê tarîxa Kurdan gelek xirab jî gelek caran dikir. Dîna te ku çiqas wî êdî serdemê Biden wê dergehê bête vekirin gelo bo berpirsên Kurdan? Na kak Trump yanî heta berî ew xortê ku navîna kire Kurd Kurdî yanî ez Kurd yanî Trump dîroka miletê Kurd nizanîbû. Eslin nizanîbû bes zanîbû pê hisa hebû Kurd hene. Wextê got lê mêzên axiftina wî na wextê wê kêlîkê nizanîbû Kurd iştexalî ke wilo am got bersiva wî yanî sehefiyê Kurdî de. Piştî wê nare yanî siyasetmedarî vîna, şirovekarî vîna hat jêr ser dîroka Kurda axiftîn û tê bîra we axiftina ku got evna ev hezarê sala ew tirka pev diçin ez nikarim vê ser hekim. Trump di bingeha wî xelfiya wîna ew mîjoka wîna dîrokî yanî rewşenbîriya wî ya dîrokî carekê re nebû. Yanî ji xeyrî Amerîka pê ve tiştek nas nedikir. Di hundirê Amerîka di hundirê seroktiyê de nûka têkilî bi dinyayê re kirin. Ew dewletê ku nas dikirin ew ê ku bazirganiyayî pêr hebû. Weke Tirkiye berca wî na lûr bû bînayeta wî lûr bû. Weke Qeter bînayeta kurê wî na yên zavayê wî lûr bû. Ev dewletê ku têkilî wî na aborî bar hebûn. Îro Biden taban ne wile bi Biden ne bes Biden tenê mesen îro têkilî wî na bi Serok Barzanî re berî niha hebûn. Taban gelek cara hatiye Kurdistanê. Gelek cara bi Kurda re axiftiye heta kur amê min vê dê wextê got serok hê serok cegerê serok bû du cara pê re li wîlayeta Ohio pê re axiftiye Abdulxenî. Yanî xweşik Kurda nas kir gotiye de yanî gotiye ez Kurd im û filan derê me heta jê pirsî bû gotibû ma tu kiya Kurdî Kurdê ku de yî gotibû ez Kurdê yê Sûriyê me. Yanî heta vî tiştî zanîbû mesela kiya parçeyê Kurdî ye. Ne ew tenê Kamala Harris cegeriya wî na. Ew yek ji wan senatorê ku dijê Trump sekinî wextê ku leşkerê xwe kişand got ku em çawa dev ji kesê ku me piştgiriya Belê belê doktor heta deng û basek hebû li vir digot Biden Kurd e Kurdê Rojhilat e. Heta îlama Erebî digot Bidenê Kurdî ji ber ku dibe Biden di berjewendiya Kurdan de be projeyê teqsîmkirina Iraqê helwîstê wî li hember Tirkiyê li hember hêriş bi ser Rojavayê Kurdistanê ev pirse jî lê Ew dem û çavên diyar bin bo îdara niya Amerîka, bo îdara Joe Biden ku 13 rojên din êdî ew dikevine Qesra Spî li gor tewaquatan. Bo nimûne birêz McGurk, nûnerê Amerîka bo li şerê dijî DAIŞ'ê, kêm ta zor, birzî û nizîmî hebûn digel Kurdan. Careke din di hestiyartirîn melev de ew bû berpirsê Rojhilata Navîn li Civata Ewlekariya Neteweyî Amerîka de. Dîtina te ev guherîne dê çawa be gelo? Ew jî baş qaziya kurdî nas dike. Ez bawer dikim ku guherîneke gelekî baş e bes gereke xalekên li vê dê ji bîr nekin. Gelek cara demokrat di wextê hilpejartina de axiftinekê dikin û siyaseteke stratejîkê dimeşin bes wextê ku dikevine Koçka Spî de stratejîya Amerîkî warekî dî dimeşînin. Heger guhertinê girîng çê nebûn di siyaseta Trump Biden de û rêveberiya wî de ez bawer dikim wê gelekî baştir bê. Ez dibînim ino ev kesê ku îro meselen berpirsyarê Amerîkî yê ji bonî Iraqê ji bonî Sûrî danîne ez xwe dimêzênim wê belkî guhertin çî dî çêbin hineke nêzîktir bêne kirin hineke nêzîktir yê ku bêhtir kûrtir ser siyaseta Rojhilata Navîn xweşik dizanin û têkiliyê wan a çi bi Îsraîl re bê çi bi Kurda re bê çi wana bêhtir zanibin ji ber ku Ji di aliya ve wezîrê xariciyê ewelen yekî yê ku heta niha ser diaxivin ku bêhtirê wêne ew ê bê wezîrê xariciyê teban yekî cihû e û bavê wîna ji cihûê ka yanî yê Kiyêfe yê Ukrayîne ke efwan kalkê wîna bavê wîna ji cihûê Elmanya yê ku ji kampê ve Naziya derketiye û ew siyaseta Amerîkê siyaseta Rojhilatî Navîn gelekî xweşik dizanî çi Kurd û çi Îsraîl wana. Taban Lloyd Johnson wezîrê berevanî hûn timam pê zanibê çawa ye ew çiqasî heta serok Barzanî gelek cara dîtiye û pêşmerge perwerde kirine. Li vê derê ev kesê şandê ku Biden dideynê mesela niha vê kêlîkê ne ez bawer dikim di dema werê de wê hineke dî çi di Sûrî de bê çi di Iraqê de bê wê bêhtir bêne meydanê bêhtir wê yê ku piştgirêka Mileta tev de bizanibê. Ez xwe dimeyzênim û piştî salekê, belkî salekê kêmtir salekê, ez bawer dikim yê ku bê eynandin ji bonî pirsgirêka wê herêmê wê gelekî bêhtir pirsgirêka miletê Kurd bizanibê. Yanî heta me dûr nekir, belkî me dubare jî kiriye. Axiftin tê kirin. Û taban ev axiftin du car sê car hatiye kirin. Dibêjin divê heye Biden wê mijara ew projeya Obama ya 2014 ya 2015 ya ku Federaliya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kiribû ke sîstemeke bendeke sereke di pêşeroja Sûrî de heye wê ne dubare bike dîsa bînê. Heta dibêjin pirsgirêka Kerkûkê ya ku îro Trump xwe ji ber da alîkî hişt ku Heşdê Şe'bî bikeve Kerkûkê de û û teqrîben tiltek ji erda Kurdistana Başûr ku îro di destê hikûmeta Iraqê û Başûrê de dibê heye Ew şanda ku werê li wi çavnêriyê li wê wê na bike yanî ev na tê axiftin û hineka ser vê na axiftiye welew hê ne reseniye di warekî mîdya de der Belê belê doktor em ê bişopînîn. Kat praktîkê de dê rewşa be gelo Doktor Muhammed Abbas siyasetmedarê Kurd li Teksas li Amerîka digel me bûy. Doktor hinekî me tu mandî kirî lê giring e raya giştî jî ji van zanyariyên te haydar bin. Spas bo te. Gelek spas dikim ser çavên bin xêr û xweşiyê de. Her tim serkeftî bin.